Li gel çalakvan ji Qamişlo Xalid Emîn bigirin dest. Silav bo te kekê Xalid. Kek Xalid tu zanî min vîdyolek pêşkeş kir, grafîkek pêşkeş kir. Yanî rewş gelek xerab xuya dike. Li ser erdê çawa yanî mesela tu bi xwe ez ji te bipirsim yanî mesela kesekî ku li hikûmetê kar dike debara mala xwe jiyana xwe çawa derbas dike li Rojavayê Kurdistan? Êvara we bixêr. Spas dikim ronî danî ser vê mijarê. Bahorî deborî nabe dikarê bêje. Lê yanî karkerkî wî yê karmendê dewletê hebe dikare îtîmada xwe berde ser. Ji û pê de yanî çavê wî bi rastî li derketina ji derve ye. Yanî em gelek cara jî em deng dikin qismek ji me dixwaze ew beşek dibêje ma yanî gelo rê derketin nîne? Gelo tiştek li ba me hebe em bi kerê bidin lê em bifiroşin? Yanî rojayê xwe derbas dike. Gelkî zehmet e awarte ye rastî. Yanî kek Xalid kesekî malbateke ku alîkarî ji derve jê re nayê. Rewşa wan çawa ye? Mesela ez zanim ku zêdebariyê malbatan ji derve alîka zarokê wa li Ewropa ne, li derve ne, li Herêma Kurdistanê ne pereyan rê dikin ji malbata xwe re. Ger ew alîkarî nebe çi dibe? Ez karim nimûnekê ji te re bênim weke wê sala 2019 kerem der bû. Ew nexweşiya korona li cem me derket û tevaya alemê jî hate girtin. Kesên ku yanî kete wê wê halê de geleka jê xwe dikire bin cizayê de, xwe dikire bin musaelê de ji ber kar tev sekinî bûn û dan û standina mirova bi hev re başqe kiribûn wek dibêjin ketibûn înîzalî de. Ewa xwe tavête mirinê, xwe tavête cizayê ji bo kar bin, bişuxilin kar bikin da rojana xwe bên malê karibin zarokê xwe pê roja xwe pêk bînin. Lê ji pê de rastî yanî tevlo ku alîkarî yanî milet bi hev re kir jî lê ewna ne têrê nedikirine bes bû. Kekê Xalid zanê gava ku te behsa rewşa korona kir tiştek hate bîra min yanî mesele yanî nexweşî tiştekî ku serê her însanekî ve dikarê were. Mesela nexweşiyek bibe, gelo alîkarî li Rojavayê Kurdistanê biçê nexweşxanê, li wê nexweşxanê alîkarî bo wî tê kirin, derman gava ku distêne alîkir, çawa dibe? Yanî tesîra wê li ser debara jiyanê malbatê çawa ye? Serdana serdana textorê bi xwe yê bijîşkî ev mijareke başqe ye. Ji ber wextê em dibînin yê karmendê dewletê 14 15 dolara distêne, karmendê rêveberiya va çêbûyî 70 dolara distêne. Ew teqrîben 10 heta 15 sedî ji ji mehana wî dixwe. Derman jî wilqasî dixwe. Eva ku textor wî neşêne Cihê tehlîl, cihê eşya, cihê sûret, cihê gelek dibara. Yanî rastî ew negihê dereca mirinê ew na naçê ser textor. Kekê Xalid niha yanî ez dixwazim bizanibim yanî mesela rewşa bazarê û pêdawîstiyên xelkê ya debara jiyanê gelek ji hevdû dûr in. Yanî li Rojavayê Kurdistanê kontrolek li ser bazarê gelo nayê kirin. Yan jî alîkariyek ji bo welatiyan ku ev rewşa xeraba aborî heye. Ger agahdariyan ji te bigirim. Kerem ke kek Xalid. Spas. Tevlî çalakvaniya me rastî ez dikaneke me heye apartel difiroşim. Belê. Yanî gel gelek cara jê em disekinin. Em kesad li cem me çêbû. Li xwe bazirganiyê bê kesad firaq ketine ser hev de. Eva ji bihabûnê ye. Mewdaniya alemê jî nagê hev ku karibe bikire. Ew bi xwe dibêje ez karmend im. Wextê dibêje ez karmend im em jî gavkê vedigerin em nikarin yanî qizinca xwe baş jê bikin û gava ku em nikarin qizincê jê bikin yanî bandora xwe yanî xirab ser me jî dide. Li ba me jî wextê gelek nebe mesarîfê me jî tên xwestin. Gelek dikanê bazirganê bi 100 dolar 200 dolar kiriya wayê serê heyvê ye. Bi rastî em hemî jî di wê hala yanî em bêjin qeleq. Belê. Em hemî jî rastî em wilo dilê me ne sax e bes em difiroşin. Kekê Xalid, em çi bêjin? Em bêjin Xwedê alîkar bê ê we jî ê hemû xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê jî spas ji Qamişlo til gel me. Saet xweş, ez karim vê bêjim ji te re em bi dua got tişt çêbû man em ê di hemî derkevin wek dua baran em ê dua bikin. Belê. Ew e ya ku. Rastî cidî hel ji war lazim e. Ino divê mewdanî û mehana elemê zêde bibe. Ne zêde nebe rastî em ji xwe ditirsin bi texyîr demografî heqîqa guhertinek demografî heqîqî bi me xelkê me direvin. Saeta xweş. Spas dikim, hêvî dikim ku ew daxwazên te cîbicî werin.